Wextê her ebdekî bîra Xway Teala bêtowe, Xwa Teala yê digel wi de agayê lê hey. ويقول الرسول صلى الله عليه وسلم مثل الذي يذكر ربه والذي لا يذكر ربه مثل الحي والميت. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bêtin ew kes nimûnê wa kesa ew ê ku zikrê Xway Teala bike û ew ê zikrê Xway Teala neke Xwedê li bîra wi niye. Ew ê Xwedê Teala li bîra wi bîtin berdewamî zikrê Xway Teala bike ew wekî însanekî zîndî ye. Bes ew ê fikra Xway Teala neke û zikrê Xway Teala neke û Xweda Teala li bîra xwe bibetowe ew wek kesekî wekî kesekî mirdî ye. Bila li jiyana dinyayê de bîtin, li ser erd biçîtin, ruh di nav leşê we de bî. Bes ruheke mirdî ya hey. Zikrê Xway Teala naketin. Her kesekî zikrê Xway Teala neketin dilê wi dê bîte dîwana şeytana. Şeytan dê di nav dilê wi de xir bin we. Û weswesêt şeytana dê di nav dilê wi însaney de çêbin. Û her kesekî zikrê Xway Teala ji biketin dê dilê wi ferah bîtin. Dilê wi dê xoş bî. Û şeytan di nav dilê we de namînin. Daîmen dê hest mirtahiyekê ketin û Xwa Teala xoşiyekê dê detê û rehmetê ji dê bi ser de barînîtin ew kesêt zikrê Xway Teala dikin.